Roj baş, hûn çawa nin? Baş in? Hûn bi xeyr hatin kanala min, hûn bi xeyr hatin dersa Kurdî. Îro em ê bi hev re pênc diyalogan bixwînin. Pênc diyalogên bi Kurmancî. Ez ê bixwînim û ez ê ji we re bibêjim çi çi ye. Berî ku em dest bi dersê bikin, hûn jî ji xwe re qehweyekê amade bikin û deftera xwe, qelemên xwe bînin û werin em dest pê bikin. Baş e. Niha ez ê ekrana xwe parve bikim. Ev ders bi temamî bi kurmancî ye. Ez ê bi tenê bi kurmancî xeber bidim. Ez ê dersê bi kurmancî bidim, bi kurmancî bibêjim. Lê helbet ji bo diyalogan tercûme, werger, translation, heye ji bo kesên ku kurdiya wan ne gelekî baş e. Navê vê dersê, navê vê vîdeoyê pênc diyalogên bingehîn ên bi kurmancî ji bo destpêkeran. Bingehîn essential e, essential. Û weke hûn dizanin beginning, begin destpêk e, li beginners em dibêjin destpêker, destpêker, okey, destpêker. Ji bo destpêkeran for beginners. Min got pênc diyalog hene. Diyalogek li bazarê, diyalogek li qehwexaneyê, diyalogek li nexweşxaneyê, diyalogek ne li nexweşxaneyê, pardon, a li mala hevalekî. Na, ne li nexweşxane, at friend's house. Em bibêjin bi îngilîzî at friend's house. Temam. Li mala hevalekî û ya dawî li ser telefonê, on the phone. Okay? Pênc diyalog hene. Yek li ser telefonê, yek li mala hevalekî, yek li nexweşxaneyê, yek li qehwexaneyê û yek jî li bazarê ye. Pêşî em ê diyaloga pêşî bixwînin. Min got ev diyalog li bazarê derbas dibe. Du kes xeber didin, du kes dipeyivin, diştexilin. Yek ji wan firoşkar e, yek ji wan kiryar e. Firoşkar çi ye? Firoşkar kesê ku difiroşe. Firoştin, to sell, firoşkar, seller. Û kiryar kî ye? Kiryar jî ji lêkera, ji verba kirînê tê to buy. Ez difiroşim, ez dikirim. Kesê ku difiroşe firoşkar e, kesê ku dikire kiryar e. Di vê diyalogê de yek firoşkar û yek jî kiryar xeber didin. Firoşkar dibêje, Roj baş, tu çi dixwazî, çi lazim e? Kiryar dibêje, Roj baş û qewet be, ez xiyar û sêva dixwazim. Firoşkar dibêje, Sêvê me pir xweş in, kîlo bi 20 lîreyî ye. Baş e, bi xêra xwe pênc kîlo sêv bide min. Firoşkar dibêje, Temam, hemû tev te dikin 100 lîre. Û kiryar dipirse, Û xiyarê te bi çi qasî ne? Firoşkar bersiv dide, Xiyar jî bi 20 lîreyî ne. Kiryar dibêje, Sipas dikim. Roja we bibîne xweş û 25 lîre, ne 20, 25 lîre. So, ev 25 e, 25. We fêm kir? Di vê diyalogê de we her tişt fêm kir. Ez dixwazim hûn gotina qewet bê gelekî baş fêm bikin û her tim bi kar bînin, her tim. Qewet bê bi îngilîzî wek good luck, may it be easy or may God give you strength for the work. So qewet bê dema ku hûn dibînin kesek kar dike. Pir mijûl e û tu dikarî bibêjî qewet bê û çi lazim bê bibêje. Or roj baş û qewet bê. Silav û qewet bê. Or just qewet bê. Tenê qewet bê. Qewet bê. Ez xiyar û sêva dixwazim. Qewet bê. Metro li ku derê ye? Qewet bê. Li va dera dikan hene? We fêm kir. Qewet bê. Û bi xêra xwe. Bi xêra xwe. Please. Bi xêra xwe. Bi xêra xwe. Bi xêra xwe an jî ji kerema xwe. Ji kerema xwe. Please. Bi xêra xwe. Bi xêra xwe 5 kîlo sêv bide min. Bide min. Give me. Tamam. Hemû tev de all together dikin 100 lîre. Û xiyalê te bi çi qasî ne? So here. Bi çi qasî? How much? So bi çi qasî ne? Tu gelek tişta dipirsî. Xiyar gelek xiyar bi çi qasî ne? But qehwe bi çi qasî ye? Ev telefon bi çi qasî ye? Dersên Kurdî bi çi qasî ne? We fêm kir. Li vir jî ji bo kesên ku dixwazin dubare bikin tercûme heye. Baş e, hûn dikarin kontrol bikin. Baş e. Niha em ê diyaloga duduyan bixwînin. Ev diyalog jî li qehwexaneyê derbas dibe. Garsonek li qehwexaneyê heye û du mêvan hene, du mişterî, customer hene. Garson dibêje, Hûn bi xêr hatin. Hûn dixwazin çi vexwin? Mêvana pêşî dibêje, Ez çayeke reş dixwazim. Mêvana duyem dibêje, Ez jî qehweyeke bi şîr û şekir dixwazim. Garson dibêje, Hûn ê tiştekî jî bixwin? Mêvana pêşî dibêje, Erê, simîdeke bi penîr ji min re bîne. Mêvan dû dibêje, Ez ne birçî me. Ez ê tiştekî şîrîn bixwim. Tu çi pêşniyar dikî? Garson dibêje, Beqlewe û kunefeyên me pir xweş in. Mêvan didû dibêje, Baş e, kunefeyekê bîne. Garson dibêje, Ser çavê min, ez ê bi lez amade bikim, bi lez. Hûn bi xêr hatin, welcome. Hûn dixwazin çi vexwin? What do you want to drink? Hûn dixwazin çi vexwin? Mêvana pêşî dibêje, Ez çayeke reş dixwazim. Kurd çayê reş vedixwin, çaya reş vedixwin. Çaya kesk pir kêm, pir kêm. Mêvana duyem dibêje, Ez jî qehweyeke bi şîr û şekir dixwazim. Şîr û şekir çi ye? Şîr û şekir. Şîr milk e û şekir jî sugar e. Garson dipirse, Hûn ê tiştekî jî bixwin? Hûn ê tiştekî jî bixwin? Mêvana pêşî dibêje, Erê, simîdeke bi penîr ji min re bîne. Mêvana duyem dibêje, Ez ne birçî me. Ez ê tiştekî şîrîn bixwim. Tu çi pêşniyar dikî? Garson dibêje, Baklava û kunefeyê me pir xweş in. Mêvana duyem kunefeyekê dixwaze. Garson dibêje, Ser çavê min, ez ê bi lez amade bikim. Ez dizanim hûn dizanin baklava çi ye û kunefe ji bo kesên ku nizanin ev jî kunefe ye, kunefe. Gelekî xweş e, bi penîr e, di nava wê de penîr heye, cheese, pir xweş e. Li Mêrdînê pir xweş çêdikin. Li vir cihek heye navê wê Sadik Kunefe û li wir kunefe pir xweş. Em ji bo kunefeyê her tim diçin wir. Erê. Û heke hûn bixwazin tercûmeya vê diyalogê dîsa bixwînin, ew jî li vir e. Okey, li vir e. Û simîd, Simît jî dibêjin bagel, bagel, bagel. Girover e û bi kuncî ye. Kuncî çi ye kuncî? Ew nivîsî. So kuncî sesemî em çawa sesemî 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 çawa tê nivîsîn? Ez binerim bisekinim. Ez dixwazim kontrol bikim. Ses kuncî sesemî yek em. Okay. Baş e. We fêm kir? Niha jî em ê diyaloga din bixwînin. Diyaloga sêyem jî li nexweşxaneyê derbas dibe. Li vir doktorek heye û nexweşek heye. Nexweş hem rengdêr hem adjective e hem jî nav e. So ez nexweş im, I am sick. Nexweşek tê, a patient is coming, a sick person is coming. So, doktor dipirse, tu çawa yî? Çawa hîs dikî? Nexweş dibêje, ez pir êş êşê. Ez pir êşê dikişînim. Serê min pir diêşe. Dikişînim an jî dikişînim her du jî rast in. Serê min pir diêşe. Doktor dibêje, ev çend roj in tu wiha yî? Nexweş dibêje, ev sê roj in ez wiha me. Gelo te xwarineke cuda xwar? Nexweş dibêje, na, min xwarina xwe ya her dem xwar. Doktor dibêje, divê tu li malê bimînî û bêhna xwe bidî. Vî dermanî vexwî. Nexweş dibêje rojê çend cara? Doktor dibêje sê caran piştî xwarinê û nexweş dibêje mala te ava. Tu çawa yî? Çawa hîs dikî? Hîskirin, hîskirin. Tu çawa hîs dikî? To feel. Nexweş dibêje ez pir êşê dikişînim. So êş kişandin tu suffer. Tu suffer. Serê min diêşe, serê min diêşe. I have a headache. Lê bi kurmancî em nabêjin I have a headache, em dibêjin my head hurts. So êşîn is to hurt. Okay, diêşe, hurts. Ev çend roj in tu wiha yî? Okay, so ev çend roj in tu wiha yî? How many days have you been like this? So bi kurmancî em dibêjin ev çend roj in and then you use present and it is translated as how many days have you been or have you tatatan. Tamam. So ev çend roj in tu kurdî dixwînî? Ev çend roj in or ev çend sal in? Ev çend hefte ne? Ev çend meh in? Okay? So ev çend sal in tu kurdî hîn dikî? Ev heşt sal in ez kurdî hîn dikim. Ev heşt sal in ez kurdî hîn dikim. Okay? Nexweş dibêje ev sê roj in ku ez wiha me. So like this is wiha. Wiha, maybe here. Okay. Wiha is like this. But there are synonyms. Gelek hev hevgirtin, hevmaneyên wiha yê hene. Wisa, wilo. Okay. So ev çend roj in tu wisa yê. Ev çend roj in tu wilo yî. Ev pênc roj in ez wilo me. It has been five days I'm like this. So, û doktor dibêje te xwarineke cuda xwar. Did you eat anything different, special? So, ji bo cuda em bibêjin different. Û so xwarin is food, but in English anything or like did you eat any different food? Ew dibêje na, min xwarina xwe ya her dem xwe. So xwarina xwe ya her dem, my usual food. Doktor dibêje divê tu li malê bimînî û bêhna xwe bidî. Û vî dermanî vexwî. Ah, erê. So you need to stay at home, have a rest and take these medicines. So derman medicine, derman. Derman medicine e. Dermanfiroş pharmacy or kesê ku derman difiroşe. Û nexweş dibêje rojê çend caran, how many times a day? Doktor dibêje sê caran piştî xwarinê. Carekê once, du caran, sê caran, pênc caran, çar caran. Carekê once, du caran, sê caran, çar caran, pênc caran etc. Carekê, du caran, sê caran, çar caran. Piştî xwarinê. Piştî is after. Piştî, if you use piştî, piştî piştî, after piştî you need noun in oblique form. Piştî qehweyê, piştî dersê, piştî gerê, after trip, piştî taştê, piştî te, piştî wî, piştî wê, piştî zarokan. Okay? Û nexweş dibêjê mala te. Û diyaloga din jî li mala hevalekî, li mala hevalekî. Mêvan dibêjê, like the guest. Mala we pir xweş e. Xwedî mal the owner dibêjê spas dikim. Were hundir, rûne. Mêvan dibêjê welat çawa ye? Tu kengî hatî? Okay, li vir xwedî malê me ji Almanyayê ye, okay? Li ji welatê wî Almanyayê. Xwedî mal dibêje ez berê du sala ji Almanyayê hatim. Mêvan dibêje te li wir çi dikir? Xwedî mal dibêje min li zanîngehê dixwend. Û mêvan dibêje niha tu li vir çi dikî? Xwedî mal dibêje ez li şîrket şîrketek şîrketeke teknolojiyê dixebitim. Pir baş e. Te kek û çay pir xweş çêkirine. Destê te sax bin. Okay, ji bo vê em tercumeyê binerin. Mala we pir xweş e. Me xwedî mal the host dibêje thank you were hundir rûne have a seat sit down. Mêvan dibêje welat çawa ye tu kengî hatî? Xwedî mal dibêje ez berê du sal e ji Almanyayê hatim. Mêvan dibêje te li wir çi dikir? What were you doing there? Te li wir çi dikir? Ev past continuous e. Te li wir çi dikir? Ez ê ji bo past continuousê vîdeoyek amade bikim. Lê gelekî hêsan e. Te li wir çi kir? What did you do there? Te li wir çi dikir? What were you doing there? Okay? Only with the. So tenê di lazim e. Te çi dixwend? Te çi didît? Te çi vedixwar? Etc. Xwedî mal dibêje min li zanîngehê dixwend. A û bersiva host winda bûye. Host dibêje I was studying at the university. Carnan tiştan ji bîr dikim. Okay. Û mêvan dibêje niha right now tu li vir çi dikî? What are you doing here? Ew jî dibêje ez li şirketeke teknolojiyê dixebitim. Mêvan dibêje pir baş e. Te kek û çay pir xweş çêkirine. Destê te sax bin. So destê te sax bin gotineke em piştî em ji bo xwarin û vexwarinan dibêjin. Heke tu çûyî malekî û te li wir tiştek xwar, tu bijî destê te sax bin. Destê te sax bin. Min qehwe çêkir, destê min sax bin. Studying divê ez rast binivîsim. Studying. Û diyaloga me ya dawî jî çi ye? Li ser telefonê du kes dipeyivin, Emer û Newroz. Emer mêr e, Newroz jî jin e. Emer dibêje silav Newroz tu çawa yî? Newroz dibêje silav Emer baş im tu çawa yî? Emer dibêje ez jî baş im tu îşev çi dikî? Newroz dibêje ez dixwazim werim mala we. Gelo tu li malê yî? Emer dibêje erê em li malê ne. Lê min pişta xwe êşand. Çi bû? Te çawa? Te ne tu. Te çawa êşand? Emer dibêje. Dema ku ez li baxçeyê dixebitîm, ez ketim û min pişta xwe êşand. Newroz dibêje xeman nexwe, ez ê bêm û alîkariya we bikim. Emer dibêje spas dikim. Tu îşev çi dikî? What are you doing tonight? Tu îşev çi dikî? Ez dixwazim werim mala we. Tu li malê yî? Gelo tu li ma I am wondering if you are at home. Gelo tu li malê yî? Emer dibêje erê em li malê ne lê min pişta xwe êşand. Pişta xwe êşand çi ye? I hurt my back. Min pişta xwe êşand. Newroz dibêje çi bû? Çi bû? Te çawa êşand? How did you hurt it? So çi bû? Literally what was? Çi bû? Mesela ew çi bû? What was that? But alone çi bû? What happened? Tu çûyî wir û çi bû? Deng te çi bû? Tu acizî, you look angry, çi bû? Okay? Emer dibêje, no, Newroz dibêje çi bû, te çawa êşand? Emer dibêje dema ku ez li baxçeyê dixebitîm, ez ketim, ez ketim û min pişta xwe êşand. Newroz dibêje xeman nexwe, xeman nexwe. Ez ê bêm û alîkariya we bikim. Emer dibêje spas. Erê, we fêm kir? Çawa bû? Baş bû? Û heke hûn bixwazin, heke hûn diyaloga xwe binivîsin weke şîrove as a comment, ez dikarim kontrol bikim. Baş e. Te gelek spas ji bo temaşekirinê. Ez hêvî dikim we ji van diyalogan gelek gotinên nû û nizanim agahiyên nû stendibin, hîn bûbin. Heta vîdeoyeke din, heta derseke din bi xatirê we û spas dikim. Çaw çaw! Roja we bimîne xweş.